Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê beyannamak belav kir. Tê de behsa rewşa Efrînê dike û bersiva Aldar Xelîl dide û daxwaz ji PYD'ê dike ku dev ji wan kiryarên xwe berde derbarî gelê Kurd û Encûmena Niştîmanî ya Kurd. ENKS'ê di beyannama xwe de dibêje ku xelkên me li Efrînê ev e bêhtirî du heyvan e di rewşeke xirab de ne û niha xirabtir bûye bi derbasbûna artêşa Tirkî û çekdarên li gel wê. Ku di encam de bi hezaran xelkên bajêr ji bajêr derketin û derbeder bûn û gelek dizî û mal wêran kirin û sûkayetî bi tiştên netewî kirin. Beyannamê her wiha got ku di dema ku PYD wekû berpirs li ser van bûyeran tê dîtin, ji ber siyaseta wê ya tekalî û li cihê ku derkeve û rastî diyar bike ji bo xelkê Kurd. Aldar Xelîl derket bi axaftinên kevn yê dubarekirî li cem miletê Kurd ku tê de êrîşî encûmenê dike û navê Partiya Yekîtî Kurd bikar tîne da şikestina xwe winda bike. Di dawiya beyannamê de ENKS'ê daxwazê ji gelê Kurd dike ku yekrêziya xwe biparêzin û bang li PYD'ê dike ku dev ji van kiryarên ku nakeve xizmeta gelê Kurd berde û êrîşa xwe li ser Encûmena Niştîmanî ya Kurdî rawestîne.